Ev e dîmenên şadbûna kesûkarên lêk veqetiyayên Mosilê ne li kempa Xazer. Ew hind bi dilgermî dixwazin ê ku dû bibînin, heta xwe nagirin çaverêyê ezîzên xwe bikin ku bigehne nava kempê. Her çend rêgirî jî di navbera wan de hebin, hewla hembêzkirinê didin. Nizanim çawa hestê xwe derbibirim. Ev du sal ez ji wan dûr im, dilê min sotiye. Ji dayika xwe, birayên xwe veqetiya me. Ev du sal e xema ez kuştim. Kîrê bû ew? Kiça te ye? Ev keça min e ji Hewlêrê hatî. Nûke tu çi dibêjî? Hestê te çi ye? Spas bo Xwedê. Ji van nexweşiyan em rizgar bûn. Spas bo Xwedê. Kiçên ku ji destê DAIŞ revîne, digel gihiştina Başûrê Kurdistanê, xêliyên xwe dihavêjin û divên bi azadî bibînin û bihên dîtin. Dayika van kiçan bi destê xwe xêliya wan dihavêtin û dibêjîtê azad bibin. Ser xalîkê pişkinînê ji me re gotin, Serçavê xwe rakin, bavêjin, li azadiyê binêrin, Hewlêr û hemû deverên bibînin. Ji ber birîna rêkeka dûr bi pêyan, beşek ji awareyan dema digihine kempê, êkser diçine nexweşxanê. Ji ber ku westiyana rêkê ew bi timamî bêçare û bêhalkirî ne. Em hemû dostiyayne, leşê min hemû diêşîtin. Ez tûşî petayê bûyme. Me hest bi aramiyê nedikir û me çar kesan tenê betaniyek hebû. Piraniya yên jêk veqetiyay bi dîtina êkodû şad bûn. Belê hêşta çaverê ne. Da ku li wî rexê têlbendê xwe di êk û du werkin û hembêza êk du bikin. Piştî 28 mehan dê şeveka aram û rehet digel êk û du li vê kempê bene serî. Rojane xelkê Mûsil û dewrûberî koçberî Herêma Kurdistanê dibin. Lê ew karwanê di niha de koçber bûyn Wekû berpirsê pêwendîdar dibêjin du car hindî wan koçberane yên beriya çend rojan hatîn û pêşbînî tête kirin di van du rojan de zêdetir jî bibin. Nalîn Berwarî Rûdaw, Kempa Xazir.